Belê bîner nija hat ragihandin ku niha alîkarî li Şamê ye. Li bende ye ku sibe biçe Siwêdayê eger ku ti pirsgirêka astengî dernekevin ji bo ku ev alîkariya ku xelkê bi xwe kom kiriye daye destê Komeleya Mezopotamya ji bo ku bigihîne wê derê û xelkê herî kêm ji wî barê giran xilas bikin çimkî li gor agahiyan dorpêçeke giran li ser Siwêdayê heye. Yanî ji hemû pêdiviyên jiyanê mehrûm in piştî bûyerên ku li wê derê qewimîn û felaket hat serê wan di dîmenan de jî hate belavkirin. Em ê niha behsa mijarekî din bikin. Berî niha Hikûmeta veguhêz a li Sûriyê ragihand ku dê di meha Êlûnê yanî meha niha de hilbijartinên parlemantoyê a Sûriyê bên lidarxistin. Li gor ku dibêjin wê hejmara endamên parlemantoyê yan jî hejmara kursiyan di hundirê wê de 210 kes bin. Li gor dibêjin wê ev 210 kes li gorî rêjeya her parêzgehekê were diyarkirin. Yanî hejmara xelkê li wan parêzgehan çiqas be wê li ser vî esasî kursî werin diyarkirin. Em ê niha ji wer bêjin mekanîzmeya diyarkirina van endaman dê çawa be. Yanî li gor danezana destûrê û him jî li gorî biryarên hikûmeta veguhêz a li Sûriyeyê. Li gor ku hatiye belavkirin 70 kursî wê Serokê Hikûmeta Veguhêz a li Sûriyê Ehmed Şer'a wan diyar bike. Ev nîqaş qet tê nabe. Ew kê deyne wê deyne. Ji 210 kesa wê 70 kes ew deyne. Dimîne 140 kursiyên din. Niha dibêjin yanî li gor komîteya bilind a hilbijartinan hatiye avakirin ew ê komîteyên şaxî ava bikin. Û ev komîteyên şaxî êdî berê xwe bidin desteyan. Ev deste jî wê hilbijartinan organîze bikin, bi rêxistin bikin. Lê belê tişta balkêş ku ew komîteya bilind a hilbijartinan ji hêla serok ê hikûmeta veguhêz a li Sûriyê Ehmed Şer'a ve hatiye diyarkirin. Bi gotineke din hemû endamên ê parlamentoya Sûriyê bi destê Ehmed Şer'a tên diyarkirin yan jî tên hilbijartin. Li gor biryarên wan ev parlamento yan jî meclisa gel wekî ku ew bi nav dikin wê di şûna wezareta zagonsaz a qanûnsaz de be. Yani hemû biryarên qanûnî û zagonsazî wê ji vê derê derkeve. Û berê niha di danezana destûrê de hatibû gotin dê biryarên him tenfîzî, him cîbicîkar, him jî yên qanûnsaz wê di destê serokkomar de bin yanî di destê Ehmed Şer'a de bin. Bi gotineke din çi biryarên ku meclisa gel bide Ehmed Şer'a dikare qebûl bike dikare qebûl neke. Di vî warî de bîner hêja rexneyên tund li awayê diyarkirina evê parlamentoyê dibin çimkî şêwir bi kesî nabe, berova jî çi biryar derkevin ew dîsa tê redkirin tê qebûlkirin ji hêla Serokê demkî yê Sûriyê Ehmed Şere. Lê belê di vê derê de jî dibêjin wê kotaya jinê 20% be. Yani ji ber çi? Meselen ji ber çi kotayek bi vî awayî kêm? Niha li Rojava Bakur û Rojhilatî Sûrî li gor hevpeymana civakî dibêjin gerek kotaya jinê 50% be di nava hemû saziyan de û çi biryar ji were girtin divê dîtina jinê 50% tê de hebe. Lê belê ev dibêjin gerek 20% be û dibe ev rêje bi cî jî neyê. Yani dibe ku bi cî jî neyê. Çimkî ew komîteya bilind a hilbijartinan a ku hatiye diyarkirin hejmara wan 11 kes in, tenê du jin di nav de ne. Neh kesin, neh kesên din jî mêr in. Hikûmeta ku îro hatiye avakirin 23 wezîrê wê ne, tenê yek ji wan jin e û ew jî bêrol e li gor ku tê dîtin. Axir, em ê niha berdewam bikin bîneran hêja, li her parêzgehekê li gor ku ew bi nav dikin wê her parêzgehek çiqas kursiyê wê di hundirê parlamentoya Sûrî de hebin. Li gor dibêjin wê 20 kursî yên Helebê bin, 11 yên Şamê bin ê paytextê, 10 jî yên gundewarên Şamê ji ber ku ew jî wekî parêzgehekê ye, neh Hims e, heşt Hema ye, şeş ên Laziqiyê, pênc Tertûs, heft ên Idlibê ne, şeş Dêra Zorê, şeş Hesekê, sisê Reqa, çar Der'a, sisê Siwêda û sisê jî Quneyterayê ne. Bi vî awayî diyar dikin, dibêjin li gorî hejmara her parêzgehekê hejmara kursiyan tê diyarkirin. Li tenişta vê yekê li gor biryarnameya wan a ku derketiye û li gor Komîteya Bilind a Hilbijartinan wê kesên ku werin diyarkirin 70% him Xwedê giravî teknoqrat bin, xwedî pisporî bin û 30% jî ji rûspî û her wekî kesên navdar di nava civakê yan jî di nava ew ê parêzgehê de bin. Bi vî şeklî niha parlamento dibêjin wê di meha niha de di navbera 10 heta 15 meha niha de wê werin avakirin bi vî mekanîzmeyê ji ber vê çendê gelek tîbînî li ser hene, gelek nerazîbûn û her wekî hêrs jî heta li hemberî vê û him jî beriya wê komîteya yan jî ew danezana destûrê û avakirina hikûmetê.